Maşevanên birêz vedigerin gundê Nofeliyê yê bi ser bajarê Dirbêsiyê ku niha merasîma çirojiya Şehîd Emîn Îsa El Elî birêve diçe. Biçim cem kurmamê Şehîd Emîn Îsa El Elî birêz Hejar Emîn da ku ji me re bêje dawîn pêşveçûn di dosyeya kurmamê wî de çi ne eger pêşveçûnên nû li cem wî hebin dê bide me. Birêz Hejar hevdema te baş be îro çi roj li ser şehîdbûna yan jî terorkirina Şehîd Emîn Îsa El Elî derbas dibin dawîn pêşveçûn di dosyeya kurmamê te de eger hebin çi ne? Tu bide me kerem bike. Birêz Hejar. Belê. Weke me got îro çi em derbas em îro beşdar bûne li gundê Nofelî. Partiyê me yê siyasî Meclisa me a Niştîmanî hazir bûye, partiyên encûmenê hazir bûne, civaka sivîl hazir bûye. Em bêjin îro çi şexsiyatê ê seqafî bin, ê îctîmaî bin, ê heta ê ji ê meselen bêjin ê edebî bin hazir bûne. Em spasiya wan giştî dikin. Û em bi vê 40 rojê rabûne ew ji dijî ser vê dozê bimînin û em li ser doza xwe venagerin heta em encamê vê dozê pêk bînin, heta em heqê xwîna pismamê xwe em bînin ser riya ew êg ev tişt biqe. Mehkemeyê re çêg em ji qesda îtîraf bike ha û dema wexta resmî ji malbatê roj re re qedî. Belê birêz Hejar em ê bên li ser dawîn bersiva ofîsa pêşveçûnê ya bi ser Mezlûm Ebdê pêş demekê gotibû bersiv dabû gotibû Şehîd Emîn Îsa El Elî bi asayî Bi şêweyekî tebîî jiyana xwe ji dest dayê di zindanên wan de. Hûn wekû malbat bersiva we li ser ofîsa pêşveçûnê ya bi ser Mezlûm Ebdê çi ye? Hûn çi dibêjin? Belê, me got dêkê û dema wan qita bersiva xwe dan bi şeklekî tebîî car dî jî wan îtîraf kiriye û ev şexs li cem wan çû. Tiştê dixwazim tekez bikim ser Dema wexta bersiv dan ji wan re got xwe cidiyet dikatine ji dema hûn dibêjin em dişopî wan kir me ji we we tiştek murad heta keskî ji malbat divê komîta be ji malbat ne ne Wan got me got xel şexs îro ro hatiye eşkencekirin şexs dibe eşkencê de jiyan ye. Ji wan got le mewcûd din û dîl me ji miletê xwe giştî bêjin Hejar bi rastî dengê te tê birîn bi zelalî dengê te nagê me eger tu xwe nêzîkî cihekî înternetê bike heta ku dengê te bi zelalî bigihê me ji ber ku bi rastî dengê te qut dibe. Wa baş e. Wa baş e. Wa baş. Kerem bik bes min bizanibin. Me got, me got, me got dema bersiva xwe dan, me ji wan re xweş got, me got edilê me û isbatatê me yê dan xene û we ev pismamê min di bin eşkenceyê de hatiye kuştin. Me gotiye vay tişt hene, erê hûn meselen min matale dikin mewdûê vekirina tirbê de. Tamam. Lê isbat ji me re ye cidî ne. Ma wextan dibêj em ê tirbê vekin, tamam hûn ne cidî ne, heta niha we îro ro bersiv nedaye, vay daxuyaniya xwe me dawî daxist jî raya giştî re, tamam heta niha jî wan ti bersiv nedaye. Ev e ya tiştekî wadih heye eno tişkî cidî tune, lê em nas dikin karê xwe em ê çawa bikin li ser civaka a navdewletî, nav civaka sivîl de, di nav komîta a a Sîqê de a a Niştîmanî a îro ro girêdaye Umma Mutehîda bi xwe jî em ê li ser kar bikin heta gi em bigihên doza xwe û heta gi em bigihên encamê xwe. Baş e birêz me li ser bersiva ofîsa dêvçûnê ya bi ser Mezlûm Ebdê em axivîn te got we jî we bersiv da we got belgel cem hene ku. Kurê we di bin eşkenceyê de di zindanên wan de şehîd bûye, canê xwe ji dest daye. Te got heta niha bersiv nedaye û hûn dibînin ku bi cidî kar nakin li ser vê doseya yan jî tawana nemirovî ya ku derheqê kurmamê we de çêbûye. Eger em bên em behsa Amerîka û Brîtanya bikin ji ber ku piştî ev tawan hat encamdan bêguman dengvedanek mezin li pey xwe anî li ser asta navxweyî li ser asta herêmî jî Amerîka Brîtanya hatin ser holê helwêsta xwe jî dan ev yek şermezar kirin. Tu guhertin di helwêsta her du welatan de çêbûye bi taybet piştî dawîn bersiva ofîsa dêvçûnê ya bi ser Mezlûm Ebdê. Guhertin neketî helwesta ya Amerîkî dije û ya Brîtanî dijî û ya Ferensî jî û ya Almanî jî. Ji ber niha Qesra Elysée jî daxuyanîk resmî daxistiye û Wezîrê Xariciya Almanî jî niha ew jî û em bêjin Serokê Partiya CDU jî a Almanî ew jî daxuyanî da û dibêjin tehqîqek çêbibe lê heta niha qesê bi xwe bersiva wan jî nedayî wan. Yanî ev ya delîlek gelkî wadih e dema min got cidiyet tune di karê Eveya eveya heta anha ev hel em dan û stendina bi wan dikin bi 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 Emerîkana re çi Brîtaniya re çi bi Elman re çi Ferensiya re temam ev jî dikin em viya temam heta ku bersivê bidin bersiv nedan em ê zextê bikin li ser ya Umma Mutehîda bi xwe jî yan li ser ya van hêzê navdewletî bî em ê cardî zextê bikin û fişarê li wan bikin heta ku bersivê bidin. Belê serê we sax be. Rehma Xwedê lê be. Zor spas ji bo yê kurmamê şehîd Emîn Îsa El Elî birêz Hejar Emîn îro ti mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.